Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werne padşatiya Xwedê. Guhdarên hêja em we re oxira Xwedê û silametiyê dixwazin. Em şa ne ku bi dîsa we re tevayî em bi hev re gerekê li ser xeberên yanî peyvên jîna heta hatê binêrin. Xwedê we xay bike. Demek programa pêşavê me bi vê yekê dest pê kir ku Me qerar kir ku em li ser padşatiya Xwedê xeber bidin. Me li ser padşatiyê li ser vê yekê nihêrî. Heqiya Xwedê ku ew padşa ye. Demek îzbat bû ku Xwedê bi heqî, bi rastî padşa ye, çimkî ew e xuliqdarê erdê û ezmên, behrê û her tiştên ku nava wan de hene. Xwedê Padşa ye, padşê rûmetê ye. Ji bo wê yekê em ê hemû programên xwe de çimkî ev qerara bona padşatiya Xwedê ye, em ê li ser rastiyên başqe başqe binêrin. Cara dinê belê çawa min got me li ser vê yekê nihêre ser heqiya Xwedê ku ew padşa ye, lê vê carê em ê binêrin gelo ew padşa yekî çawa ye. Lê gelek xesetên Xwedê, karebûnên Xwedê heye ku ew çawa ye. Em ê vê carê li ser du xesetên wî binêrin. Mesele em ê binêrin li ser xesetê Xwedê ku Xwedê Yanî xesetê Xwedê pare vedibin ser du parçên ew yanî binparên mezin. Binpara pêşin ev e. Xwedê xesetê xwe de çawa ye û Xwedê karebûnê xwe de çawa ye. Lê ku Min got em ê li tenê li ser xesetê Xwedê vê carê binêrin lê programa din de em bêjin gotina xeberdana din de em ê li ser karebûnên Xwedê binêrin ku ew ça ye lê niha em ê li ser xesetê wî binêrin. Xesetê xwe de Xwedê dîsa li cem Xwedê du par hene. Yanî Xwedê pîroz e û Xwedê hezkirin e. Ev her du hesîn, em dikarin bêjin ev xeset yanî hesînên nava meriva de heye. Hezkirin, pîrozî ev hesînên nava merivan de ne. Demek belkî yek me re bêje ê ne xesetê Xwedê din jî hene yan hesînên Xwedê karên Xwedê din jî hene. Çima tenê em li ser hezkirinê û li ser pîroziyê dinêrin? Belê, rast wê pirs bidin lê çaxê em dinêrin ku Xwedê hezkirin e, mesele yek çawa me got yekê bêje xesetên din yan karebûnên din jî heye. Xwedê rehm e mesele. Lê em dinêrin ew rehma Xwedê ji hezkirina Xwedê tê. Yan Xwedê mesele kitêba pîroz dibê Xwedêkî rast e. Belê rast e lê ew rastiya wî ji pîroziya wî tê. Em dikarin bêjin ev her du xesetên Xwedê yên sereke ne pîroziya Xwedê û hezkirina Xwedê ku ji van yekan hemû xesetên din pêş de tên. Mesele Xwedê rame, xay sebir e, rast e, heq e. Belê ev hemû ji hezkirina Xwedê tên. Ya jî em dikarin bêjin Xwedê. Çawa divê bi pîroziya xwe dîwanê rast dike. Xwedê ew Xwedê ye gelek caran kitêba pîroz divê Xwedê dîwanê şaş nake. Çima? Çimkî ew pîroz e. Bi vê yekê em pê dihesin ku xesetê Xwedê yê sereke ew ev herd in. Niha em ê li ser pîroziya Xwedê binêrin. Xwedê pîroz e. Awa ku Xwedê pîroz e çi ye? Dîsa ev pîrozî em ê bi du paran binêrin. Yanî ev pîrozî bi du paran tê ber çavan. Halê bêqisûriya Xwedê û halê mezinaya Xwedê. Ev tiştên başqe ne. Rast e her çî pîrozî tên. Her du jî pîrozî têne hesabê lê em bêjin pîroziya Xwedê aliyê xesetê wî ve ku pêş da tê alîkî bêqisûriyê nîşan dike lê aliyê din jî mezinayê dide kifşê. Na em ê pêş da li ser bêqisûriya Xwedê binêrin. Çaxê em dibêjin Xwedê bêqisûr e yanî bêqisûr e ev tê hesabê yanî Xwedê bêkêmasî ye, bêşaşî ye. Ew li paqijiyê de dijî. Bêje li cem wî tu xirabî nîne. Va em ê ji parçên kitêba pîroz çend parçan we re bixwînin û lê binêrin ku bona pîroziya wî kitêba pîroz çi dibêje. Gava em dibêjin belê pîroz e yanî tu neheqî li cem wî nîne. Ew mesele Zabûra Zebûra 19 heftan da çi şehadetê dide? Dibêje qanûna Xwedê bê qisûr e. Rehetiyê dide ruhê evdan. Şehadetiya Xwedê rast e. Zanebûnê dide yên dilsax. Na çima me xwend qanûna Xwedê, bona qanûnê Xwedê dibêje, şehadetiyên Xwedê dibêje. Çima em dinêrin ku şehadetiyên Xwedê yan qanûna Xwedê pîroz in, em bêjin bê qisûr in, pîroz in. Ew ji heş aqilê Xwedê hatine dinyayê, kifş bûn, aşkere bûn li dinyayê de. Ev qanûn bi xwe çênebû. Ew ji zarê Xwedê, ji dilê Xwedê bi zarê Xwedê hat gotinê, hêna Mûsa pêxember de hûn zanin û gelek qanûnên rast hatine nivîsarê, lê hemû ji hiş aqilê Xwedê, ji dilê Xwedê derketin. Û gava em wan qanûnan dinêrin, ew qanûn bê qisûr in rastî. Tu qisûr nîne. Gelek qurnan da gelek mervan xastiye yanê qisûrê li ser kitêba pîroz binêrin. Kitêba pîroz jî tê hesabê kitêba Xwedê. Lê heta niha tu kesî ew qisûr yan şaşî û kêmasî kitêba Xwedê de nedîtiye kitêba pîroz de. Ji bo wê yekê Xwedê hema bi nivîsarên xwe, bi qanûnê xwe aşkere dibe ku ew pîroz e. Mesele em ê parçeke din bixwînin ji kitêba Îşaya serê şeşan rêza sisiyan de. Demek Îşaya pêxember tiştekî bi vî awayî dît. Dît û Xwedê hemî hukum kiribû ku her çi ku ew dibihên û her çi ku ew dinêrin, dibînin bê nivîsarê, kitêbê de bê nivîsarê. Awa Îşaya aha nivîsiye. Sêrobê li jor sekinî bûn. Ji wan her kesî re şeş bask hebûn. Bi du baskan riyê xwe dinixamtin, bi dudan nigên xwe dinixamtin û bi dudên din jî difirîn. Û yek yekî re dikire gazî û digotin, Pîroz, pîroz, pîroz e Xwedanê Zorayê, temamiya dinyayê bi rewşa Xwedan ve tije ye. Demek çi hate gotinê? Li ber Îşayê pêxember vebû şiklekî ezmên. Çawa şiklekî her roj hebû ku her roj usa bû. Hebûn xuliqiyên yanî efrînên zor ku ji merivan zortir in û wan dibê şeş perrê wan yanî baskê wan hebûn. Îdî li ser wan baskan nasekinim lê wan şev û roj bê deng birîn dikirine gazî û hev ra digotin pîroz, pîroz, pîroz e Xwedanê zorayê û bi temamiya Dinyayê yan erdê bi rewşa wî ve tije ye. Ev şehadetî ne ku tenê ji milyaketên Xwedê tê lê wisa jî ev sêrobê ku me ew nedîtine lê pêxemberan bi dîtinokê Xwedê ber wan vekiriye, çavê ruhê wan vekiriye, wan dîtiye Hene vê xizmetiyê Xwedê re dikin. Şev û roj dikine gazî Xwedê pîroz e. Karê wan ew e. Û ew nawestin ku bêjin Xwedê pîroz e. Sê cara dibêjin pîroz, pîroz, pîroz e Xwedanê zorayê herî zor û usa jî bi rewşa wî ve temamiya dinyayê tije ye. Dîsa diwekilîne sê cara, dîsa wê dibêjin, dîsa sê cara pîroz pîroz dibêjin û sa pêş de diçin. Demek dîsa şehadetî tê dayînê ku yê ku Xwedê nas dikin ji dûr ve yan nêzîk ve hemû jî şehadetiya vê yekê didin ku Xwedê pîroz e nava rabûn rûniştina xwe de, nava xeysetê xwe de, dîwanê xwe de, fikrên xwe de, qanûnên xwe de. Xwedê we xay bike. Ez ê parçekê jî bixwînim û em ê derbazî ser pîroziya Xwedê ku mezinaya wî dide kifşê. Em ê li ser wê yekê binerin. Mesele dîsa peymana nû da jî dîsa nivîsar e. Yek Yuhana, min ji kaza Yuhana, nama Yuhanaya yekê rêza pênca de aha nivîsar e. Dibêje ev e ew gotina ku me ji wî bihîst û we jî pê dihesinin ku Xwedê ronahî ye û ti tarî nava wî de nîne. Demek çi dibêje Resûlê Xwedê, şandiyê Xwedê? Dibê me ji wî ev yek bîst ku Xwedê ronahî ye û ti tarî nava wî de nîne, yanî tune ye. Demek ronayî ev famîna rastiyê ye. Tarî famîna xirabiyê ye. Yanî Xwedê me rast e, pîroz e û tu xirabî nava wî de tune. Ew e ronaya ku li ber wî sî nayê guhastinê. Awa gotî siya wî nîne. Em li ber ronayekî ronayîkî disekinin, gava ronayî davije li ser me, ronayî valî walî de diçe yan tav cîxa diguhêze, siya me ji cî tê guhastinê. Lê tu tiştek qisûrekî xesetê Xwedê tune ku bê guhastin yanî ronayîkî hê zor yan pîrozîkî hê zor hebe ku şaşên Xwedê bide kifşê tu car. Demek me nêhirî ku Xwedê xesetê xwe da pîroz e. Yanî halê bêqisûriyê da pîroz e. Yanî qisûra wî nava karê wî da nîne. Nava karê wî da tu şaşî, dîwana wî da tune. Na em ê derbazî halê mezinaya Xwedê bin ku dîsa pîroziyê dide kifşê. Pîrozî li kitêba pîroz da ne ku bona tenê bona hal hewalê karkirinê, dîwankirinê yan fehmînê dibêje. Lê usa jî pîrozî vê yekê dide kifşê ku ew xayê hurmeta mezin e. Ser her kesî rane. Ciyê wî pîroz e, ew bilindayê de dijî. Em bêjin. Zanî ça meselen bînine ser meseleke din ku hê zelal bê fehmkirinê. Mesele em eşyakî xwe yan derdanekî xwe baş qet dikin. Baş qet dikin ew derdan bona me başqe ye, ser her derdanan re ye mesele. Ji bo yekê em cihê wê başqe dikin. Cîk îsa datînin ku gelek dest negîje yan neşkê yan mesrefên kifş da bidine bikaranînê û gava yek dikeve malê dinêre ku derdana me başqe kiriye, alîkî daniye, fehm dike ku ew derdan bona me pir qîmet e. Yanî pirqîmetiya wî ha dertê ew bona me pîroz e, hatiye başqekirinê, hatiye cudakirinê ku em bona mesrefên yan karên hê bilind bidine çadbê xebatê yan pêk bînin karê wî. Usa jî nava hemû Arşê ezmên de tenê Xwedê ye efrandar, efrandarekî din nîne. Tenê Xwedê ye ku padşê erş û ezmên e. Ji wî jortir tu kes nîne. Cihê wî ji her kesî bilindtir e. Hemû erşê ezmên de çi ku hene, bînber yan ne bînber yan rehber. Ew hemû xuliqiyê destê Xwedê ne. Tenê Xwedê ye ku nehatiye xuliqandinê, nehatiye afirandinê. Ew ji heta hatê heye, hebûye, heye û wê hebe. Mesele em ê bona vê yekê ji kitêba Îşaya Pêxember rêza 57 15 bixûnin nivîsane yê jor yê bilindayê de yê ku her heyê de dimîne û navê wî pîroz e aha dibêje ez bilindayê de û cê pîroz de dimînim li tevî yê şikestî isa jî ez tevî yê şikestî û milûk im. Ku milê ruhê milûkan zêndî kim û yên şikestî zêndî kim. Pareke din de jî kitêba Aşkeretiyê 480 de dîsa wir çar rehberan dide kifşê mîna sêrobeyên ku Îşaya pêxember dît. Ew jî şev û ro dikine gazî û dibêjin pîroz, pîroz, pîroz e Xwedêyê efrandar. Demek me bona pîroziya wî du par nihêrî ku ew xesetê xwe de yanî rabûn rûniştin karê xwe de pîroz e, bê qusûr e, bê şaşî ye ya du da pîroziya femîna du da ev bû ku Xwedê ji her kesî jortir e. Na em ê li ser hezkirina wî binêrin xesetê wî Xwedê Hezkirin e ji bo wê yekê ji rem, kerem, alîkarî, îsaf hemû tişt ji wê hezkirinê dertê. Demek Yuhanna 3:16 de nivîsar e mesela Xwedê usa dinya hez kir ku heta lawê xwe yê tayê tenê da ku kî bawer bike inda nebe lê jîna wî heta hatê hebe. Yanî Xwedê rem kir ji bo xatirê hezkirinê. Usa ji yek Yuhanna 14 16 da vê yekê dibêje ku Xwedê hezkirine, bi xwe hezkirine. Ewî em hez kirin, ewî dinya hez kir, temamiya dinyayê hez kir. Yanî dilê wî ser merivan dişewte. Demek ev her du xeysetên Xwedê, pîrozî û hezkirin hev re hîmê wê yekê ne yanî kaniya wê yekê ne ku hemû cure rem û kerem ji dilê Xwedê dertên. Belê gudanên delal, me vê carê jî gotina xwe ser hev de anî, em ê dîsa cara din li ser padşatiya Xwedê û xeset yanî karebûnên Xwedê binêrin, pênc karebûnên Xwedê binêrin. Em we re oxira baş, hezkirinê, rema Xwedê, kerema Xwedê dixwazin. Bila dua dirozgê Xwedê. ser we û ser malên we bin. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez bike.